6. Li Rojhilata Navîn jin, xanedantî, malbat, pirsgirêka şêniyan û şoreşa jinê. Di dema şeveqavêtina dîrokê de bi nasnameya xwe ya civakî ya bi heybet, jina ku rola dayik xwedawendiyê bi xwe ve danî, mixabin di Rojhilata Navîn a roja me ya îro de daxistin rewşa metayeke herî bêqîmet û bênirx. Ev dîroka ku diviyabû bi serê xwe çîrokek wê ya trajîk hebûya, em zêde nikarin wê bînin ziman û ji derfetên vê yekê mehrûm in. Lê em dikarin encamê wê rexne bikin. Ewrên ji mijê yên bi destê mirov li dora jinê hatine çêkirin divê ji hev bêne belavkirin û bi vî awayî keşifkirina rastiya wê yek ji erk û wezîfeya pêşiya lezgîna civakî ye. Ez divê eşkere diyar bikim ku ez analîzên cinsparêzên civakî pozîtîvîst dibînim. Ez yeqîn nakim ku em karibin bi nêzîkatiyên objektîf ên serreserre û çor jinê analîz û çareser bikin. Nexasim em bi şîfreyên koletiyê yên dawerivandine hinavên jinê nizanin. Ez yeqîn dikim ku pir zêde bi zîhniyeta falûsvajînayê hatiye kirin û ev zîhniyet qabîliyetên din ên mirovî kotrimî dike. Di vê babetê de nuqteya balê dikişîne ew e, di cîhana nebat û heywanan hemûyan de diyardeya têkiliya cinsî ya şêwe, dem û fonksiyona xwe ya diyar heye, li cem cinsê mirov ev şêwe, dem û fonksiyon ketiye rewşekê ku zêde hatiye dejenerekirin. 100% diyar e ku çavkariya dejenerebûnê civakî ye. Ya rastî mirov dikare bibêje bi derketin û giştîbûna pirsgirêka civakî bi pêş ketiye. Ji ber ku civaka dayikê ji her alî ve ji hev hatiye xistin, pirsgirêka jinê pirsgirêka sereke ya civakê ye. Ji bo terîfeke rast bi vî awayî destnîşankirina pirsgirêkê hewce ye. Di mijara jinê de mirov dikare li egoîstî û çavkoriya zilam weke diyardeyeke rojane her saetê çav bidêre. Di vê babetê de zilamê ji her tebeqeya civakî, bêyî ku rêzikeke hiqûqî û exlaqî nas bike, çavê xwe namiçîne, dikuje, qetil dike. Ma kesê xwedî wijdan dikare vê rastiyê nebîne? Helwestên bi vî rengî jî piranî li ser navê eşqê têne nîşandan. Ji ber ku têkiliya eşqê bi heqîqetê re kêm zêde hatiye şîrovekirin, yekser wê bê fêhmkirin ku vegotineke bi vî rengî dereweke herî rezîl e. Çi di cîhana heywanan çi jî di ya nebatan de û heta di cîhana fizîkî ya em weke bêcan bi nav dikin de ti kirdareke dibe mijara eşqê nakeve nava hewldaneke bi vî rengî. Her çiqasî hin ji rêderketinên hê nehatine analîzkirin bêne dîtin jî, eşkere ye ku li cem cinsê mirov sedem û maneyên kuştin û cînayetên bi vî rengî gelekî cuda ne. Berê pêşî divê mirov têkiliya van kuştin û cînayetan bi serwerî û mitînkariyê re weke yek ji xisûsên sereke destnîşan bike. Pirsa bingehîn a divê bê kirin ev e, Zilam çima di mijara jinê de ev qasî hesûd, çavnebar, tehekumkar û kujêr e, çima tevahiya 24 saetên rojê ji rewşa xwe ya destavêtinê nagere? Bêguman destavêtin û tehekum têgînên îstismarê yên civakî ne. Rengê civakî ya diqewime îfade dike, hiyerarşî zêdetir bavikparêziyê û desthilatdariyê bi bîr dixin. Maneyek wê ya din a kûrtir, xiyaneta li hemberî jiyanê îfade dike. Girêdana piralî ya jinê bi jiyanê re dikare helwesta cinsiyetparêziya civakî ya zilam zelal bike. Cinsiyetparêziya civakî bi bandora cinsiyetparêziya diqedîne û kor dike, ji destdana dewlemendiya jiyanê, helwesta bihêrs, tecawizkar û hakim a ev yek dibe sedema wê îfade dike. Têkiliya xerîze û ajoya cinsî bi domdariya jiyanê re eşkere ye. Lê mirov nikare bibîne ku ti zindî û ruhber 24 saetan ji aliyê cinsî ve dewamî birçî ye û xwediyê vê zîhniyetê ye. Eşkere ye ku jiyan bi tenê ji têkiliya cinsî pêk nayê. Berheva jî mirov dikare bibêje têkiliya cinsî bi awayekî kêliya mirinê ye ya rastî li dijî mirinê pêngaveke kujêr a jiyanê ye. Ango mane ev e, çalakiya cinsî çi qasî zêde be, ew qasî jiyan ji dest tê dayîn. Ez nabêjim çalakiya cinsî bi tevahî kujer e. Îdeala bêserûbinî ya jiyanê jî di nava xwe de hildigire. Lê ev îdeal jiyan bi xwe nîne. Bereva jî li dijî tirsa mirinê tevdîreke ku mirov dikare bibêje zêde qîmeta xwe ya heqîqetê nîne. Mirov dikare vegotinê welê zelal bike. Gelo dubareyên xelekên jiyanê girîng in yan jî weke tek xelek ew bi xwe girîng e. Piştî ku heqîqeta ya tektam hat îfadekirin, dubarebûna bêserûbinî ya xelekê zêde maneyê di nava xwe de nahewîne. Eger bihewîne jî ev ji hewcedariya xwe ya gihandina agahî zanîna mutlaq e. Di vê rewşê de xelek çiqasî xwe baş nas bikin, pêdiviya bi agahiya mutleq jî wê ewqasî hatibe tedarikkirin, hingê jî xelek ango zêdebûna cinsî zêde qîmet û maneya xwe namîne. Ji van nirxandinên kurt encama mirov dikare derxe ew e ku ji dema dayikî û vir ve jin bi awayekî sîstemîk û sazî bi mitînkarî û zordestiyeke civakî re rû bi rû bûye. Koletiya jinê bi qasî ku bi tu şêweyê koletiyê re mirov nikaribe bide ber hev, tevlîhev û heyatî ye. Di nava dîroka şaristaniyê de bazarên koleyan ên jinê, cariyetî û saziyên hareman belkî hinekî diyardeyê nîşan bidin. Lêkirinên modernîteya kapîtalîst li ser jinê ewqasî zêde bûne, hed û hesabê xwe nînin. Ti şaristaniyê bi qasî kapîtalîzmê bi jinê nelîstiye û îstismara xwe li ser bi sazî nekiriye. Diyarde ew çend hatiye îstismarkirin, piraniya jinan kirinên ew xistine rewşên herî rezîlane weke xisletên bingehîn ên nasnameya jinê nîşan didin. Ne tenê ev, dek û dolab li ser serê wê tê gerandin û ew xwe weke parçeyekî destê vê dek û dolabê digerîne qebûl dike û ew wer ketiye dest ji gerandina vê dek û dolabê ti fikarê nake. Ew bi tenê behsa mêtinkarî û zordestiyeke diyardeyî nakin. Koletiyeke dawerivandine her şaneyên jiyanê weke şêweyên deng, reng, beden û zîhniyetê bêxem û fikar bi dilê xwe pêşkêş dike. Hay ji xwe nîne têkiliya xwe ya bi heqîqeta civakî re ji dest daye û kirine ku bi tenê jiyaneke li ser dikê tê lîstin be. Ya rastî vê îmkanê jî nabîne. Ji bo bidestxistina heqîqet û rûmeta jiyanê, ji hevbelavkirina mija li dora jinê bi tevahî girîngiya xwe diparêze. Tevî ku rastiyeke ku bêyî jinê jiyan nabe, lê eşkere ye ku bi jineke ev çend hatiye xistin jî jiyaneke manedar û rûmetdar nayê parvekirin. Jiyana bi jina heyî re her kes û giştî heta bi qirika xwe ketine nava koletiya herî rezîlane, bi vê zanîn û têgihiştinê divê mirov çareserker û çalak be wê ev bibe rêya rast a rizgariya jiyanê. Divê mirov ti carî ji bîr neke ku bi jinê re jiyaneke bi mane û bi anor, bi zanyartî û hozantiyeke mezin dibe. Yên îdeya xwe ya eşqê hene, divê kêliyekê jî ji bîr nekin ku bi cîanîna vê eşqê, bi çûyîna di rêya vê zanyartî û meznahiyê de ye. Na xwe bi awayekî din meş û çûyîn bi eşqê re xiyanet e û ji koletiyê re xizmet e. Mirov heta xwe negihîne heqîqeta civakî, nikare bigihîne eşqê. Di çanda civakî ya Rojhilata Navîn de bi belge û delîlên xurt piştrast bûye ku nîzama dayikê pêk hatiye. Piştî vê nîzama bavikanî ceribandina sîstema îstismar û zordestiya pêşî îfade dike. Şoreşeke bi kok a li dijî jinê ye. Mal û zarok dikevin bin serweriya mêr ango saziya bavtiyê. Ji ber ku rê li nîzama muhefazekarî zordestî û îstismarkariyê vedike zêdetir di şoreş e. Wer xuya ye ku bûyîna xwediyê gelek zarokan nîzama pêşî ya mal e. Çi qasî zarok zêde bibin, hêz, mal û milkiyet jî ew qasî zêde dibin. Têkiliya bavikantî û xanedantiyê bi milkiyetê re eşkere ye. Xanedantî saziya malbatê ya herî berfireh e, ji klanê mezintir e, hay ji xwe çêbûye û milk nas kiriye. Şêweyê pêşî yê baviktiyê ye. Bi paşveketina xwedantiya jinê li ser mal û zarokan re paralel dimeşe. Çanda dayik xwedawendê şûna xwe ji çanda qiral xwedayên zilam re dihêle. Di çanda Sumeran de mirov van bûyeran bi awayekî balkêş dikare bibîne. Tevahiya dîroka şaristaniyê zewac û saziya malbatê di bin bandora modela xanedantiyê de bi pêş dikeve. Ji ber ku xanedantî weke yekdestdariya desthilatdariyê û îdeolojiya mêrê serwer hat qebûlkirin an jî dan qebûlkirin, zewacên serdest neçar man otorîteya bav nas bikin. Bi kurtî yên hatine avakirin ne xwezayî ne, belê nîzamên mîkro yên otorîter û îstismarkar in. Modernîteya kapîtalîst ev nîzam hê zêdetir pêşdebiriye. Di qada hiqûqî de nîzamname û sererastkirinên qanûnî yên ji bo başiya jinê hatin kirin ji bicîhanîna wekheviyê dûr in. Serwertiya zilam di bin mohra şaristaniyê de zewac pêşdebir, ji lewra mirov dikare wê weke saziyeke civaka cînsiyetparêz rewa dike, tarîf bike. Hiyerarşî, desthilatdarî û yekdestdariya dewletê xwe di komika xwedî rengê şaneya civakî û herî zêde de nîşan dane. Di navbera wê bi xwe, bi awayê xwe dike û rewakirina wê de nakokiyeke sergirtî heye. Di şexsê jinê de saziya herî baş koletiya giştî ya civakê kamûfle û şapinêz dike saziya zewacê ye. Pêvajoya pîrekkirina jinê dikin bingeh û civakê jî gav bi gav dikin pîrek. Koletiya zilam piştî pîrekkirina jinê û bi wê re di zik hev de hatiye meşandin. Koletî û pîrektiya li ser jinê hatî ceribandin û encamgirtî paşê bi zilam û çînên bindest dan qebûlkirin. Ev pêvajoya bi şaristaniyê re bi pêş ket, bi modernîteya kapîtalîst re derket asta herî jor û bilind. Faşîzm di pêvajoya pîrekirina civakê de xwedî maneyeke taybet e. Civaka teslîmgirtî îfade dike. Modernîte civaka giştî ya pîrekbûyî îfade dike. Ango her kes hatiye xesandin, qabîliyeta xwe ya parastin û bergiriyê ji dest dane, her kes êdî zilam û pîreka hev in. Komkirina sermayê ya dewamî bûye, êdî wê bi awayekî din bi qasî keys û firsendê nede civakê, êrîşkar û hov bibe. Ew qad e ku destavêtin û koletî bi navê namûsê hem tê rewakirin hem jî hûr û kûr tê bicîhanîn. Ya maskeya rûyê modernîteyê tîne xwarê dîsa rewşa îflasê ya malbatê ye. Di şaristaniya Rojava de îflasa malbatê bi tenê qelsbûna têkiliyên civakî nîşan nade. Nakokiya bi civakê re rewşa kaotîk û krîzê jî bi kûrahî nîşan dide. Çawa ku koletiya jinê asta koletiya civakî diyar dike, rewşa kaotîk a di têkiliyên mêr-jinê de jî rewşa kaotîk û nakokiya modernîteya kapîtalîst a roja me ya îro nîşan dide. Cinsiyetparêziya civakî têgîneke bi desthilatdariya di têkiliyên mêr-jinan de bi sînor nîne. Desthilatdariyek di her astê de li civakê belavbûyî îfade dike. Desthilatdariya dewletê ya bi modernîteya herî mezinbûyî nîşan dide. Tu obje bi qasî jinê tehrîk nade kirin û ji bo desthilatdariyê nabe mijar. Jin weke hebûneke kirine obje, xwedî wan xisletan e ku desthilatdariyê herî zêde bike. Timî di rewşa tehrîkkirin û pirkirina desthilatdariyê de tê hiştin. Mirov di vê çarçoveyê de têkiliya jinê bi desthilatdariyê re analîz bike, ji bo eşkerekirina heqîqeta wê girîng e. Her zilam bi zêdeyî xwedî wê zîhniyetê ye ku hêrsa xwe ya desthilatdariyê li ser jinê pêk bîne. Heman zîhniyet weke hêrsa desthilatdariyê ya cinsê jinê ya li ser hev û zarokan pirtir dibe û tê bicîanîn. Vê carê jin dibe gurê jinê. Bûyera jê re reaksiyon zincîrwarî tê gotin ev e. Rola jinê di sîstema kapîtalîst a mitînkariyê de gelekî bêtir dest dide û eşkere ye. Ji bo sîstemê bi tenê zarokan bêheq nayne û mezin nake, bi heqdesteke herî kêm baz dide her kar û suxreyî. Li ser artêşa bêkaran di pozîsyona zextê û timî kêmkirina sîstema heqdestan de tê girtin. Cihê xemê ye, tevî ku xwediya keda bi cewr û cefayê ye, Marksîst jî di navê de ti doktorînê hewce nedîtiye behsa ked û mafê jinan bike. Ji bo vê, analîzên hewce û helwesta polîtîk pêş de nabe. Nîşaneyeke din a berfirehiya cinsiyetparêziya civakî ya serweriya zilam piştrast dike di derbarê keda jinê de ye. Demografya, pirsgirêka şêniyan ji pirsgirêka çînî qat bi qat zêdetir ji bo dinya û civakê tehlûke ne. Pirbûna şêniyan ji nêz ve bi civaka cinsiyetparêz û modernîteya kapîtalîst re têkildar e. 24 saetên rojê xwesteka cinsî ya natemre, çanda xanedanî û malbatê, polîtîka kapîtalîzm û dewleta netewe ya ji bo kara herî zêde û hêzê bi xwe re bend û sukrên li pêşiya pirbûna şêniyan diteqîne, radike. Wexta ku alîkariya teknîk û tibê li vê bê zêdekirin, rastiya derdikeve holê, ji aliyê dewamkirina civak û hawîrdorê ve rewşa herî bi tehlûke îfade dike. Kaosa demografîk bi vê rastiyê ve girêdaye. Dinya me û hawîrdor ji mêj ve hecmê wê yê heyî gihîştiye wî sînorî ku nikare barê wê rake. Ji vî alî ve jî nirxandina îflasa sîstemê girîng e. Divê mirov baş zanibe ku jin weke amûreke zarokanînê xistine bin barekî xeternak û xwe lê ragirtina wê gelekî zehmet e. Ji bûyîna xwediyê zarokan wêdetir, çavkaniya pirsgirêkê sîstemeke nanozikê û suxrekar a giran kiriye. Her wiha divê mirov baş zanibe ku zarokanîn ne biyolojîk e, diyardeyeke sîstemwarî û çandî ye. Her zarok ji aliyê çanda heyî ve ne carekê, gelek caran tê maneya mirina jinê. Çandeke zarokanînê hewceye ku qîma xwe bi hindikî bîne, bi tevahî tevdîrên tenduristiyê bigire û beriya her tiştî divê ji aliyê zihnî ve ji bo zarokanînê hatibe amadekirin. Fikra hêzê û bêserûbinîbûnê ne bi rêya zarok divê mirov bispêre agahîzanîna mutlaq û bedewiyê, gihiştina civaka exlaqî û polîtîk, eger mirov bi van xisûsên pêşî tên, gihandina zarokan bi awakî yekpare analîz bike, wê hê manedartir û baştir bibe. Xulase, divê mirov mezinkirin û gihandina zarokan li gorî pêdiviyên civaka ekonomîk û ekolojîk û li ser bingehê felsefeya azadiyê analîz û çareser bike. Sîstemê ji mêj ve şensê xwe yê sererastbûnê bi reforman ji dest daye. Ya pêdivî pê heye şoreşeke jinê ye ya ku wê li tevahiya qadên civakî were meşandin. Çawa ku koletiya jinê koletiya herî kûr e, Divê şoreşa jinê jî bibe şoreşa herî kûr a wekhevî û azadiyê. Şoreşa jinê divê hem di teorî û hem jî di çalakiyê de gavên bi kok bavêje. Beriya her tiştî li dijî îdeolojiya cinsiyetparêz şerekî dewamî û dijber hewce dike. Şoreşa jinê ferz dike ku li dijî zîhniyeta tecawizkar a 24 saetên rojê li ser kar e, di warê exlaqî û polîtîk de jî şer were xurtkirin. Ji bo şoreşa jinê divê diyardeya zarokanînê ya bi armanca mêtinkarî û desthilatdariyê were mehkûmkirin û redkirin. Şoreşa jinê ferz dike ku îradeya zarokanînê bi temamî ji jina azadbûyî re were hiştin. Divê di îdeolojiya xanedantî û malbatê de şoreş pêk bê. Herçî ya herî girîng jî divê mirov ji felsefeya heyî ya jiyana bi jinê re belkî jî ya ji vê rasttir ji vê bêfelsefetiyê bibihure. Divê mirov hêza jiyanê bi jinê re ne di têgihîştina zarokanîn û amûra têrkirina xwestekên cinsî de, weke tayê herî xurt ê dostaniyê, hevaltiyê û civakbûnê di afirandina bedewî, sedaqet, aştî û esaletê de ji bo parvekirina bi awayekî azad wekhev bibîne. Bêguman bi jinê re parvekirina jiyaneke azad û wekhev, hewce bi zanyartiya beramber bi heqîqeta civakî ya mutlaq rast dimeşe heye. Eşqa rastî bi tenê di tewazuna hêzê ya heqîqeta civakî de beramber hev dikare pêk bê. Bi kesayetên bi koletî, destavêtin û desthilatdariyê bûne, eşq ti carî pêk nayê. Îflasên malbatan û ezmûnên serneketî yên dewamî û zêde pêk tên, vê rastiyê piştrast dikin. Heger jin jî herî kêm bi qasî mêr bibe xwediyê hêza civakî û zanyartiyê, hingê dibe ku evîn û xweşikî bi awayekî azad û wekhev di nava aştiyê de û bê desthilatdarî çêbibin û bi parvekirinê pêk werin. Roja me ya îro ferz dike ku şoreşa jinê ya sedsala 21ê li pêş were girtin. Slogana yan jiyan an jî barbartî vê şoreşê ferz dike. Civaka Rojhilata Navîn bi qasî ku hewcedariya xwe bi duyemîn şoreşeke gund cotkariyê heye, ew qasî hewcedariya xwe bi duyemîn şoreşeke jinê heye. Şoreşa jinê dayiktiya neolotîkê ye. Ya rastî şoreşa neolotîk a muhteşem şoreşeke jinê bû. Şoreşa neolotîkê şoreşeke ku hê jî mirovatî bi mîrateya wê debara xwe dike. Ev di şoreşa mezin a ku li ser bingeha di şoreşa baviktî, şaristanî û modernîteyê civaka xwezayî bi paş ve xist, bû encama koletiya herî kûr a jinê û ev li tevahiya civakê belavkirî, di roja me îro de li qadên civakî hemûyan di nava rewşa xwe ya kaotîk û krîza sîstematîk de ye ji hev de dikeve. Mirov fêm dike ku ya li ser jinê tê ferzkirin xiyaneta bi jiyanê re ye. Eger jiyan tê xwestin, divê berê pêşî di tewazuna hêzê ya zanyartiya beramberî de ji nû ve bi jinê re di çêkirina hisên bedewî û meznahî û parvekirina wan de bi ser bikeve. Divê mirov vê rastiyê ava bike û xwe bigihîne heqîqeta wê. Di vê mijarê de divê tek û gerdûnî ango jin û mêrê berbiçav, mêr û jintiya mucerred a îdeal di zik hev de pêk bên. Ji bo pêkhatina vê jî divê îrade û têgihiştina wê bê pêkanîn. Weke milk û weke xwedî divê mirov hevdu ji binî ve biterikînin. Li şûna namûsa rêûresm û kevneşopiyê divê mirov balkêşbûna kesayeta esîl û bedew pêk bîne. Eger şoreşeke jinê ya bi kok ango di jiyan û zîhniyeta mêr de guhertin çênebin, rizgariya jinê mimkun nîne. Ji ber ku heta jina bi xwe sereka jiyanê ya rizgar nebe, jiyan timî we weke leylan û serabekê pêk bê. Heta mêr bi jiyanê re jiyan jî bi jinê re li hev neyên anîn, şadûmanî û bextewarî jî wê tim xeyaleke tewş bin. Ji bo jinê û jiyana azad rastiyên civakî bê sînor in. Civaka Rojhilata Navîn û jina wê bi şaristaniya bihurandî û bi modernîteya li fetha wê rast hat, çi qasî karibe bê xistin ew qasî hat xistin, ew bi xwe êdî ew nîne, ew xistin rewşa objeyekê. Mirov pirsgirêka civakî bi diyardeya jinê analîz bike û bi heman diyardeyê li çareseriyê bigere rêbazeke rast e. Eger mirov şoreşa jinê ku çareseriya dayikan e li ser dayika pirsgirêkan ferz bike, hingê dikare gav bi gav bigihîje heqîqetê. Çareseriya modernîteya demokratîk di pirsgirêka jinê û şoreşê de bi îdeal û bi çalakî ye. Neteweyên modernîteya demokratîk jin nebe bi proje nabin û ne projeyên pêkanînê ne. Berevacî şoreşên welê ne ku di her gava xwe de bi parvekirina zanyartî û çalaktiya bi jinê re pêk tên. Tevî ku ji bo avakirina civaka ekonomîk hewcedarî bi pêşengiya jinê heye, ji nû ve avakirina wê jî hewcedariya xwe bi hêza jinê ya komunî heye. Ekonomî pîşeyê civakî yê jinê bi xwe ye, çalakiya wê ye. Ekolojî zanistek e ku bi tenê bi hestiyariya jinê dikare bigihîje civakê. Jin weke nasname hawîrdorparêz e. Civaka demokratîk civakeke welê ye ku hewcedariya xwe bi îrade û zihnê azad ê jinê heye. Eşkere ye ku modernîteya demokratîk serdema şoreşa jinê û şaristaniya wê ye.